دەستپێکە گەلێکی زوو بەلکی هینا ئەس دسەفا هەشتادە لێ وەکێکیش خۆش تشتێکی بخوازی ببێژێ من تەسیرا تشتێکی دەبێ سەفا نەهادە bavê me koç kir wekekî kesê goşter bê ji tê çi bike çi şter dibe çi şter nabe nemal ber çavên dûrê wê bê bîra me sefa heftadê stazekî zimanê erebî dame Şamê bû şoeyekî menfî bû jî ev ê Ebdella Sabbah rokê ji mir got te sûretê xwe vaniye min ji bo çi staz tiştek hebû jêr bi erebî digot Meceletül Hayat a Safiyê bû yanî gotê bi şexsiyetil edeb dibêje ji sûretê xwe anî û ji min sual kir û çi ê me ka heya kîjan stê min fêm nekir mesela dû rizê fêm kimin û tayeb dixwest tiştekî ji min bêje rengekî nedaçî sefaya zad jî wilo hevalkê min hebû ez wî newilo dû hevdûr û diş em her dû derketin di dirzekê de erebî me mewdueyê xwe herkê xwen hevalê me wilo telî kirin ji ê staz re got yanî inû ala esas hevalê me meelmê min e ji meelimir dibêjin staz dibêjin ew îna got ne kekê ne inû wê refet bike bes got xuyayê tilmîz zora meelmê xwe birî û li min fêtilî dîsa min gelekî li cem nesekêm got Mihemed tu binivîsînî wê tiştek te derkeve ê tiştên din hebûn wilo hundirê min de wekekî meselen ez talibekî mutefewweq bûm ez bi ningê xwe çûm firaya edebî li enû xelas kesek tune ji mir biqedimîne wexta ku bavê koç kir çar xwe ji mir hiştin birak ji mir hişt hemrîna yazdem hebû salek nekiribû ca min e pîrka min e ez bûm pirsyar diber heşt kesa de çîroka nivîsan wê çaxê tiştek yanî tevgerek theqafî li bilêd hebû mulheqê thewra ders kir bi rastî heyata hirayê elamê veled Edonîs Şewqî Bexdadî Diktor Kemal Ebûdîb naqid ev kesa Sehdullah Wanûs mesrehî Şewqî Bexdadî mesûlê sefha edeb-i şebab min çîroka xwe yê ewil çi çîroka min yê ewil ez şolê di sê meha li gundê منطقه جنوب الرد معلمة قز هاتم حدود هات كرت ما دبالا من ما فخل كان وي سر محطية عايشين ياوي هناك دخان تهريب بكن ياوي هناك خرمة ياوي يا مازوطة بنزينة ونشكح معيشتها والسر فرابو السر شوي باعتبار معلمة قوين بومشي مخوجي كر كده مثلا ميك هشت درباس به و دڤەگەرێ de kerawiya ewlî bêkuşim û dora ew bêkuşim navê kir li ya li Şemal Hesî bişand mulheqê derxist li Şewqî wî şadeb lê kir bi çîrokek dijêşand me bi di renga bi xatîma bi nîhayeta îşade kirin û vayê yek ji xwe cîlê etîbar nake nivîsandina yê munezzel قلق لسر اسلوبê xwe bi di renga ji mir şandî rengek wê ixtiyar kir dû rizê îktişaf kirin û xebera îna ji min re çêtir e yanî peymanî ser gundê me bû baran û ziftan û xortek newbak kilatê û berî ku bikîne Amûdê demir bi navê Enî Aç bû ji mir dafê ja me nivîsand